Dersiniz de gençler. Li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê dibistanan dest bi perwerdehiyê kirin. Lê Kurdan li gelek bajarên Bakurê Kurdistanê bi daxwaza perwerdehiya bi zimanê dayîkê zarokên xwe neşandin dibistanan. Em dixwazin biçin dibistanê bira Kurdî baxivine, Kurdî binivîsîne. Em malve Kurdî temam em taxivê lê belê ev derdkevin derve an jî biçin mektebê Türkî taxivine Kurdiya wan eslê xwe xara dike, hemê Kurdiya wan xara dibe. Ji ber ku perwerdehiya bi zimanê Kurdî qedexeye, zarokên Kurd xwendin û nivîsandina bi Kurdî nizanin. Malbatên wan di roja boykota dibistanên Tirkî de Kurdî hinê wan dikin. Divê mektebê ji Kurdî em baxivê. Me divê bira Kurdî baxive, Kurdî binivîse. Me bikazin hemî ders Kurdî bibe. Piraniya malbatan ji perwerdehiya bi Tirkî gazincin û dixwazin êdî perwerdehî bi Kurdî bêdayîn. Vaktu ku gedê bir macinet ki kalî kerd kirdasî zazakî bonder bî ama dest bi mektebke pêro ayxwîrî kerdî Tirkî kalî kenî enka Tirkî kalî kenî ma zazakî kirdasî cirê kalî tirkî fehm kenî ama niştî kalî ki sebebi ku şu mekteb dik Tirkî cîn bonderke Tirkî niseni Tirkî wanenî ayseru Tirkî zî kalî kenî. Kongreya Civaka Demokratîk KC'de bi daxwaza perwerdehiya bi zimanê Kurdî banga boykotkirina dibistanên Tirkî li Kurdan kiribû. Partiya Azadiya Kurdistanê Pakê jî heman bangê li Kurdan kiribû. Ji ber protestoyê piraniya dibistanan îro valaman. Zarokên Kurd dixwazin zengila dersê êdî ne bi Tirkî, bi Kurdî lêde. Gönül Morkoç, Rudaw, Amed.